Bi nêzîkbûna karanîna sîstema fîdral li Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk biryarek derxist ji bo serjimêra welatiyan. Birêz Îdrîs Îbrahîm, Hevserokê Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê zanyariyên taybet li ser vê biryarê dide û dibêje. Ez jî wek endamekî di Komîta Giştî de a Rêveberiya Eyaleta Amûdê li ser meselê îhsayê em disekinin. Helbet ji berî şeş meha de wek reşnivîs yan ji bo Meclisa Fîdraliyetê hatibû ragihandin. Hino hino em bi ber ragihandinayê bi şeklekî resmî ji xwe berî çendrokî wek civînekê reşnivîs hat xwendin li ser milet jî milet top bû û qewanînê vê fîdraliyetê jî bi milet hatin naskirin. Yek ji wan qewanîna helbet îhsa e yanî serjimêra gel çiqayse li Rojava jiyan dike bi Kurdê xwe bi, bi Erebê xwe bi, bi Siryanê xwe bi, heme pêkhatiyê xwe bi. Yanî kar û xebat ev heye nêzî mehekê belkî bêtir jî li ser vê dibe wek komîte hatine şekilandin, komîteyê giştî, komîteyê herêmî hatine hilbijartin bi taybet di komînan yanî ew jî komîn jî dibin alîkar û em ji xwe wek êk bi vê serjimêriyê radibin piraniyê wan mamoste ne ji kebeca demokratîk û him şaredarî û him hemî karmendê wek bê erkdar bûn bi wezîfa de ew jî cihê xwe tê digirin. 23 mehê ji xwe ja bajarê ji Qamişlê û vir de Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Tiltemir yanê bajaranan. Ji saet heştê sibê de em hevalê me komîte hazir bûne. Wê dikevin erkdarbûna xwe de çêdibe saetek çêdibe du saet çêdibe heta êvarê elmuhim yanî çênabe millet jî derkev şer'a û yanî wek em bêjin hezr tecewul çêdibe tenê tiştê sereke di bajêr de vekirî dimînin wek seydelî ne yan firne ne ewana çênabe wekî din qesab bin mihelat bin çi bin yan tê girtin heta gê serjimêr xelas dibe. Birêz Îdrîs sûd û armanca vê biryarê dide xuyanîkirin û dibêje. Wek di çi hêlê di me gava dîtin ev jî gavek e. Di nav dezgehê navnetewî de yan di hêlê siyasî de gava me re lê binere ragihandina federaliyetê bi şeklekî fermî bê kirin û em nizanibin ser jimêra vî gelê di hundirê vê federaliyetê de jiya dikin bi rastî cê mixabiniyê ye û cê şermê ye jî. Gerek em zanibin miletê me çi xweyse yê, çi xweyse penaber hatine, çi xweyse jê çûne, çi xweyse nazihan alê ne, çi xweyse kurd in, çi xweyse ereb in, yanî evaya helbet pêwist e. Ne tê maniyê kar bê sekinandin hela heta rewş bê sekinandin, heta rewş aram bibe yan ve ji em anakê aram in. Tev zext û zorê gel li ser me tên meşandin jî meselê şer û meselê êrîşa jî lê anakê em bi nisbet ji Sûriyê giştî re em di Aramiya herî arambûn em wek Rojavayê Kurdistanê em jiyan. Ji bo wilo yanî ev aya pêwist bû givê gavek gelkî pîroz e, gavek gelkî li pêş e jî em nerîna me ev e. Ji wan FM re Seîd Welî, Amûdê.